Li ber barana buharê em îro bernama xwe Stranê Welat berdewam dikin. Mêvanê xeleka min îro ji bajarê Amûdê yê hunermendê hêja, hunermendê nuhatî Alan Dire'yê. Ka em bi hev re herin mala Alan û em binerin wê Alan îro çi ji me re bêje û wê çawa bersivê me bide. Fermo em bi hev re herin mala Alan. Belê temaşevanê me hêja îro dîsa em li bajarê Amûdê ne lê em li tarekê kevn in, xanîkê ne, xaniyê kelpîça ye ew pencereyê kevn. Lê mêvanê xeleka min jî xortekî nû hatiye. Xortekî dixwaze rêçikek taybet ji xwe re veke. Tiştê ez wî dişopînim ez bînim tim rengekî xwe dixwaze rengekî nuh ji xwe re çêke, rengekî nuh biparêze. Mêvanê me ji malbateke ku ji sîh salî de û zêdî sîh salî 40 salî jî ez kesna ji wê malbatê nas dikim ku bi karê hunerê de mijûl dibin. Rehmetiyê Ebdurehmanê Dirêhî. Bilûreke kurdî wisa resen lê dixist û di gelek kasêtên navdar de, hunermendê navdar de jî beşdar bû lê mixabin wî çaxê nav nedihat nivîsandin. Mêvanê xeleka min îro hunermendê me nî hêja Alan Dirê'î. Alan, ez dixwazim berî ez te nas bikim û berî tu xwe bidi naskirin ji temaşevana re, te rehmetî dît te nedît? Na min nedît. Te ew nedît. Na min nedît. Te çawa ew şopand piştî te ket warê hunerê de? Gelo bandora wî li te hebû yan jî tune bû? Yan jî ew tiştê ku karê ku di kasêta kiriye te şopand çiqasî resenîk di wê bilûra wî de hebû? Bi taybet min di riya bavê xwe re wî nas kir. Ez negiyam ser. Ew li Helebê dima şopand. Ew li herêma Efrînê wan bû bêtir dima. Lê min di riya bavê xwe nas kir, got ev Ebdurehman Diriyayî ye, bilûrik kurdî resen lê dixist. Piştî wê min wî şopand. Di riya sosyal medya re û di riya kasêta re stranê kevin ku bi hunermenda re yanî ew bilûra kurdî xweş ku lê dixist gelkî xweş bû. Min wî nas kir, min wî şopand. Belkî bandora wî li min nebû çimkî ez negiham ser dema wî. Lê yanî ew reh reh dikişîn, rehev dikişîn. Hest. Erê. Ew dibe çî te? Ew dibe pismamê bavê min. Pismamê bavê te. Erê. Di malbatê dervî wî na kesî de hebû kevn? Nivîskar hebûn. Nivîskar kî wek kê? Wek apê min rehmetî Hesen Dirê'î. Got pirtûka Amûda Tehteriq wî çêkirî. Amûdê çêwite. Erê. Û apê min Kurdiyar Dirê'î. Kurdiyar apê te ye? Apê min erê. Dostê min jî berê. Erê. Ji xwe huner û muzîk min ji bavê xwe bir. Te ji bavê xwe bir. Erê. Baş e bavê te çi ye yanî çawa te jê bir? Ew jî hunermend bû? Na lê kêfa wî ji muzîkê re dihat. Cana li mal distira. Erê. Bandora wî. Erê bandora wî. Îca ez dixwazim tu xwe bide naskirin hinkî û bi kurtayî. Ez Alan Dirê'î me. Ji bajarê Amûdê me. Bi temen 25 salî me. Erê. Temen dirêj be. Sax be. Ev bûyî demek yanî em bêjin dirêj û ne dirêj min dest muzîkê kiriye. Yanî temenkî biçûk min dest pê kir. Stranî taybet hene ev ez im yani. Zane ala mere stranê te guhdar dike mere wilo nazikbûnkê tê dibîne. Lê dema min tu dît tu jî helqa nazik im nas kir stranê te jî bi şexsiya te ve girêdanî. Yanî ev sebeba yê çi bû? Yanî wilo tu rengekî wisa nerm dibêjî û rengekî ez karim bêm taybetî ku wêna heye. Tu wî rengî distrê lê Afirandina te jî kê kêm e. Yanî ana tu bînî hinek hunermend hema gizanibi du carî li çêlê li tembûrê xwe anî rojê albomekê çêdike. Ê te tu ne wisa yî. Yanî ez te şopînim heye ana belkî karek ya di do te derxistin lê ew kar jî dema mere li wan dinare mere taybetîkê di wan dibîne. Ew taybetiya te çi ye? Ana weko tu bêjî rengê min ê ez pê distrêm, ew nazikbûna han, ew hestên wilo nazik bêhtir min ji Aram Dîkran birî. Rehmetî Aram. Bandora yê gelkî li ser min bû. Yanî min gava min dest muzîkê kir, dest strana min kir, min yekemîn stran got a Aram Dîkran bû. Yekemîn stran te got a Aram Dîkran bû. Erê, destkalkirin bi ciwanî. Em karin guhdar bikin. Ez kal kirim bi ciwanî Lê ez xurt bûm tu baş zanî Pelê dara min te weşand Bahar çû te payîz anî Pelê dara min te weşand Bahar çû te payîz anî. Hêviya min nema di jînê de, bê kes mame di dinyê de. Gula dilê min çilmisî, qet jî nabe jîro pê de. Gula dilê min çilmisî, qet jî nabe jîro pê de. Birîn kûr e cebar nabe, bi dermana rehet nabe. Heyfa min tê li wê heyfê ku li mirinê çare nabe. Heyfa min tê li wê heyfê ku li mirinê çare nabe. Dest kal kirim bi cêwanî lê ez xort bûm tu baş zanî. Pelê dara min te weşand, bahar çû te payîz anî. Pelê dara min te weşand, bahar çû te payîz anî. Wey bijî. Gelek spas. Alan heta stranê hunermenda jî tu dibêjî tu rengê xwe davê ser. Belê. Çima yanî sedema wê çi ye? Sedema wê divê hunermend gava stranê fliklor jî bêje yan hunermendkî ku ev stran a wî ye ne a taybet e mesela bi me divê bi rengê xwe bêje ne bi rengê wî hunermendî. Çimkî ji wî hunermendî xweştir nake. Her hunermendek taybemendiyek wî heye. Divê bi rengê xwe mero bistirê. Yanî mero hestê xwe bigihîne xelkê ne hestê meselen ana min strana hunermend Aram got ez ê hestê Aram bigihînim wan na. Aram hunermendkî mezin bû. Wî bi dengê xwe hestê xwe digiha miletê xwe. Ez ê jî strana yî bêjim lê bi hestê xwe. Bi hestê xwe tê bêjê. Belê. Bêtir dema ku tu tenê dimînî te dixwaze li kê guhdar bikî? Ji klasîk bi fliklor. Heme reng. Heme reng. Ez bêhtirî nêzîkî klasîk im, fliklor. Kif wek min ji te re got Aram Dîkran. Dengbêj bavê dengbêjiyê Şakiro Mihemed Arif Cizrawî. Em karin bêjin yên hunermendê nûhatî yanî yanî Cîlê te wê piştê. Berî min yanî gelekî kêfa min ji hunermend Şeydar tê. Ez gelek silavê xwe jê Ma kêfa kê Şeydar nayê? Erê ma kêfa kî jê nayê erê silavê min. Yanî ew Ku nêzîkî rengê min be. Gelo ez zanim dan û stendina te malbata Şeyda re pir e. Yanî çend carî ez te hatim cem amirim tu li wir dî. Bandora wî li te bûyî? Bandora wî li te bûyî? Tamamen bandora wî li min bûyî. Belê. Çimkî ew mamosteyê min bû demakê de. Mamosteyê min ê muzîkê bû. Erê. Alan dema ez bêjim Amûdê ji te re tê çi? Amûdê ji bo min mal e, hêlîn e. Cihê ez lê dayik bûme. Cihê ku min zaroktiya xwe tê derbas kiriye. Cihê hevalê min e, dostê min e. Ez dibînim Gava ez strankê çê dikim, strankê tomar dikim, ew hestê Amûdê bi min in. Hestê Amûdê. Belê. Hestê wê çi ne? Hestê wê hezkirin e, rêzgirtin e, merdbûn e. Ev in. Civaka resenê. Civaka resenê. Hîn Amûdê ana te derkevt tu dibînî li Cedar û niştîn çaya wan li ber wan e. Kerem bike wer çayê vexwe ew bike rast e. Kam ê çi guhdar bikin? Em ê stranek em ê strana Slavê Dila. Slavê Dila. Ya te. Ya mamostê Delal. A te ana tê vê ji bo a te. Ser serê. Silavê dila bi rengê gula Silavê dila bi rengê gula Bi dest û mila dişînim dayê Dişînim dayê Dişînim dayê Bi dest û mila dişînim dayê Dişînim dayê Dişînim dayê. Xwezî li cem te ez bimrim dayê Wek perperîka li ber çirayê Xweda bikeve bextê dinyayê Destê min û te ji hev qut kir dayê. Xweda bikeve bextê dinyayê Destê min û te ji hev qut kir dayê. Silavê dila bi rengê gula Silavê dila bi rengê gula Bi dest û milan dişînim dayê Dişînim dayê Dişînim dayê Bi dest û milan dişînim dayê Dişînim dayê Dişînim dayê. Tu zanî alan te ez vegirandim 87 88. Nemir Serhed. Serhed, belê. Aynen wilo ser kenevê rûniştî bûn car de ew yê rahiştibû tembûrê û me bi hevdor digot heta di kasetê jî me bi hevdor got Erê. ew nalîna wî ti carî ji wî ra min naçe. Hezar rehmet li gora wî bi Erê. û hezar rehmet li gora nivîskarê stranê bi Belê. rehmetî Feydallah Xiznewî pêt. Ti car namirin. Ti car namirin. Belê. Ê wek wana tim wê Navê wan di dîrokê de. Nemûne ne bi rastî. Nemûne ne, rast e. Di destpêkê de min got, min got Alan çima afirandina te kêm e? Gelo sedemek heye yan jî tim tu dixwazî tiştê tu derxê tiştekî balkêş be, bera dereng jî bimîne lê. Bera ew tiştaya serkeftî be. Sedem yanî. Mamoste çawa ye ana sedemê wê bêhtir aborî ne. Tu pê zani ku devera me pişkî ji aboriyê yanî qels e cem hunermenda. Lê ez Ezalan Dirêî afirandina min ji bo strana ku hindik e yan kêm e, ez dixwazim gava ez tişkî ew strankê karkê ez pêşkêşî miletê xwe bikim qenc be, resen be, rast be. Bêhna hunera kurdî jê bê. Yanî bêhna hunera kurdî jê bê û hestê min bigihîne milet. Milet zanibe Alan Dirêî çi ji wan dixwaze. Hestê wî çi ne, nama wî çi ye. Çimkî huner name ye yanî zane. Fe ev ev yanî ev tişta ya. Dema Alan tê dixwaze strankê biafirîn, stranekin hicê bike. Gotina çawa hildibijêre? Yanî ana hinek hene dibê wela wela ev strana ew xweşik hatiye bêjim. Lê tu dibîn dema dibêje hestê wî jî wê stranê nade xuyakirin û heta mere pê hesê yanî wilo kelovay jî derdikeve. Ala heya ana di karê te min dîtînî. Ez dibînim dema tu distirê Tu ji hundirê xwe distirê. Tu dihêlî mere te pê girêdan. Yanî ew hestê tu pê pê dibêjî tu mere dixê hundirê wî hestê te. Tu çawa gotina dibijêrî? Têkiliya min bi gelek helbestvanan heye. Gelek helbestvan jî min re têkiliyê dikin. Yanî dixwazin ez helbestek wan bêjim. Lê ema ne hemû helbest mero kare bêje. Ne nêzîkî hestê mero yî, ne nêzîkî mero yî. Ew tiştê mero dixwazin ne di wê helbestê de yî. Ne ku nexweş in lê ew ne nêzîkî mero yî, ne nêzîkî rihê mero yî. Fe ez dimînim heya helbestik yanî ez gelekî jê hez dikim ku dikeve dilê min de ez wê helbestê dibêjim. Ku tiştê ez dixwazim, nama ez dixwazim, çîroka ez dixwazim di wê helbestê de be ez dibêjim. Yanî tu nanê sêlê naxwe. Divê nanê te nûrê bû got tirş bû bû. Temamen. Ka vê çi guhdar bikin. Hat xweş buhar çû nav gula Fîxan ke dengê bilbila Hat xweş buhar çû nav gula Fîxan ke dengê bilbila Li nav geran yar min nedît Çi bikim ji derdê sor gulayê Li nav geran yar min nedît Çi bikim ji derdê sor gulayê. Daket ji jor bilbil min dît Min got eyara min nedît Daket ji jor bilbil min dît Min got eyara min nedît Ew bilbilê wek min hejar Sûn xwar û got min yar nedît Ew bilbilê wek min hejar Sûn xwar û got min yar nedît. Ez wê de çûm şalûl min dît. Min got. yara min nedît Ez wê de çûm şalûl min dît Min got yara min nedît Şalûl girî û sedax kişand Got bîra min yara te dît Şalûl girî û sedax kişand Got bîra min yara te dît Hat xweş buhar çûna gulan Fîxan ket dil van bilbilan Hat xweş buhar çûna gulan Fîxan ket dil bilbilan Li nav geran yar min nedît Çi bikim ji derdê sor gulan Li nav geran yar min nedît Çi bikim ji derdê sor gulan. Yara te dî min got li vir keftar bi gur re hat û vir. Torîk û robî li te bin kes nizane yar bi ku de birin. Ji xwe ev dawiya wê nayê. Rehma Xwedê li gora hemû hunermendê me be. Seîdê Gabarî, Seîd Yûsif, Mihemed Şêxo, Mihemed Elî Şakir, Selah Osê, Dawud Idwanî bi seda hunermendê me yê gobangik ji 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 helbest û stran û awazên resen ji me re hiştin lê wê li wî bi ê karibû wan strana wisa bi rengekî xweş û nazik bi wê hestê wan û nazikbûna wan bêje. Bijî ji te re stranek bi rastî jî dizane min got berî ana min got tu hestê xwe da vê stranê. Hestê xwe da vê ser stranê. Em ê hêdî hêdî rabin derkevin hinkî hindir jî germ û te qala topûşka kir te got topûşkî jî li hindir hene em newêrin gelkî li hindir bimînin. Em rabin derkevin petrol hêdî kerem bik. Alan li ber vê şînkayê wilo li derdora Amûdê wilo dest pê kin stranekê carekê guhdar bikin û çend pirsên man ji xwe ez ê wan jî ji te bikim. Em ê çi guhdar bikin êna? Em ê strana hunermend Ciwan Haco. Em ê nav Hunermendê xorta. Erê. Bi navê Hest. Hest. Silavê me gelek jêr in. Ez pîr û kal bûm ji van derda Ahîn û keser min ji nav dil da Ez pîr û kal bûm ji van derda Ahîn û keser min ji nav dil da Derdê dilê min gelek giran a Jê re dibêjim çi êş û jan a Hawir dora min bûye ferman a Keç û xortên me li serê çiyan a Derdê dilê min gelek giran a Jê re dibêjim çi êş û jan a Hawir dora min bûye ferman a Keç û xortên me li serê çiyan a. Lolo heval. lo we sozek da min Serê xwe hildin werin li ba min Lo lo heval lo we sozek da min Serê xwe hildin werin li ba min Derdê dilê min gelek giran e Jê re dibêjim çi êş û jan e Hawir dora min bûye fermana Keç û xortên me serê çiyana Derdê dilê min gelek giran e Jê re dibêjim çi êş û jan e Hawir dora min bûye fermana Keç û xortên me serê çiyana. Alan ji ber tu xort î ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Ana dibe yekî temenê min de be ya hinkî ji min biçûktir be ya ji min meztir be vê pirsê ez jê bikim bersiva wê bi rengekî gelekî nexweş jî bide. Pirsa min ew e yanî di dema berî ku enternet û sosyal medya çê bibe hunermendê me ser tiliya dihatin jimartin. Û bi rastî jî kê hunerek di afirandin hunerek resen, hilqasî, zehmetî û zengîn û heta roja îrê hunermendê wek te jî û ê cîlê bi dû te de û ê berî te jî wan stranê wan dibêjin. Em bêjin nimûneyê Seîd Gabarî bû, em bêjin Rehmetê Mihemed Şêxo bû, Rifetê Darî bû, Ehmed Elî Şah yanî gelek hunermend Seîd Yûsif bû. Îro em dibînin gelek ji xortê me tenê dixwazin bibin populer. Yanî wê bê gotinên muzîka hunermendikî bînin hunermendikê resenê hilqas pêrwestiyayî û hilqas zehmetî çêkiriyê wê muzîkek neh deynin ser ya rap ya caz ya hîp hop ya çîk û gotinên kelovajî û wilo wê stranê ji medenê wê derxin ew amanca wan yanî ez karim vê bêjim ne tev di tev ji xwe hin ji wan e. Tenê amanca wan gi milet li wan guhdar bike û laykat ji wan re werin û bê wela filan kes stran û gotî û ew kiriye. Gelo evana wê heta kengî karibin berdewam bikin? Çima xwe dixwazin xwe dûrî reseniyê bixin? Ji xwe min got jî ez ne ser teva dibêjim yanî gelek hene jî rêz û cê rêz û hurmetê ne muzîka kurdî modern dikin, enstrûmentên neh dixinê lê dîsa reseniya wê dan dihêlin yanî nimûne gelek jê Mamostê mezin Dilşad. Tu dibînî gelek strayê folklor anîne bi rengekî nêh modern muzîk jêr çêkirî lê reseniya wê cî dîştiyê. Û gelek hunermendê dî jî mîna Şivan Perwer jî em bêjin Ciwan Haco jî Birader gelek hunermendê dî jî. Û li aliyê di gelek hunermendê me yanî Bi taybet jî ê jin em dibînin şopik nih girtinê şopa dengbêjiyê. Yanî nimûne ez ji te re bêjim Rewşen Mihemed a Dêrikê, Yara Ehmed a Hesekê. Tu dibînî stranên dengbêjî bi rengekî gelekî xweş dibêjin, gelekî bedew bêjin. Çi cudabûn di van nav van her du de heyî û bêtir me re hêviyê dikê dibîne? Beşa yekem mamoste, beşa yekem ji hunerê berî ana jî min ji te re got, huner name ye. Namake hunermend namak wî heyî wê bigîne miletê xwe. Divê ew name gelek tişt tê hebin. Mirovatî, hezkirin, rêzgirtin, resenî, folklor. Divê mero ji bîr neke ku berî hemû tiştî mero kurd e. Folklorkî miro heye. Mînak Şakiro, Hemed Arif Sirawî, Gerebêtê Xaço, Kawîs Axa. Gel evana divê çi hunermend hebe li wan guhdar bike. Veger reseniya hunera kurdî guhdar bike. Folklorê kurdî çî, çanda kurdî çî, kulturê kurdî çî ye. Lê ana em dibînin evê nûhatî, xortê nûhatî Kêm kêm li folklor guhdar dike. Yanî gava tu bixwazî ku hunermend serkeftî be, divê bingeha wî resen be, bingeha wî paqij be, bingeha wî baş be. Ev yek. Ya di dua hunermendê ku zû deng dide, zû dikeve. Kengî bi dikare deng bide? Gelo ma ew nizane wê zû bikeve. Ê em niha ketine serdemek ku hemû tiştê di qels bûye. Yanî asta asta hemû tiştî tê di kêm bûye, qirs bûye. Fe ewana di wê rê çêdeniye. Yanî kûr û dûr nafikirin. Yani gava ana ez strankê diafirînim gelek ji mir dibêjin stranek em ê bêjin meselen dîlanî derx, govendî derx. Ez dibê na ji bo çi? Ji bo tu deng bide. Tu zêdî lo deng bide. Na nebû lo. Kengî bi tê deng bide. Hunermendê xurt, strana xurt, strana xweş belkî ana deng nede, lê piştî 10 sal din wê deng bide. Ew hunermend dimîne. Hunermendê zû deng bide wê zû bikeve. Em nabêjin hemû hunermend lê ê go bingeha wî qels be. Strana qels. Bixwaze zû deng bide. Belê rast. Yani tiştê sivik û zû deng bide. Belê rast. Tenê û tiştê wilo millet kêfa wan jê yanî civatek taybet heye govendê li ber bike ew bike. Mebesta te ser wan. Belê belê. Çima alan ne ji wan bû? Yani xort te dixwazin zû derkevin. Alan çima ev rê girt? Belkî malbat malbat yanî giringiya wê heye. Yanî taybet bavê min belkî min li ser tişna ava kir di hunerê de resen bûn, paqij bûn, qenc bûn. Gelo bandora civata Amûdê jî li te hebû? Ev tişkî yanî we got dibêje ekîd 100% bandora wê li ser me hebû civata Amûdê. Çimkî civata Amûdê civatek resen e. Heya ana jî tu dibîne ew xaniyê kevnetor û ew civatê kevnetor û gişt di Amûdê de peyda dibin. Û ya didwa ez di temenkî çûk û xwe fêrî muzîkê kir. Cem mamoste Mihemed Ferha silavê min gelek jê re hene. Erê bi rengekî akadîmî ez ez tevlî muzîkê bûm. Ev tişt gelek bandora wê heye. Gava tu bi rengekî akadîmî tu dixwînî muzîkê, tu cudahiya a hunera resen hunera neresen ne paqij tu ji hev derdixî. Yani ez te fêm dikim ana dema tu strankê çê dike Tu bi rengekî ilmî çê dike, bi rengekî zane çê dike. Tamam, tamam. Alan te anî ser mesela zanistiyê û tê zaneyî. Mere çawa zane ev stran rast e yan jî ne rast e bi rengê ilmî. Yani tu dibînî meselen gelek hene meselê nota fêm nakin, solfêj fêm nakin, meqamata fêm nakin, awazkê çê dike. Dema bê cem te tê çilo zanê bê ev strana ya rastkirin jê re lazim e yan ne lazim e. Ji xwe niha dizane dema niha de gelek bandora muzîka arabêsk û tirka li ser miletê me bûye. Yanî ev nifşê nû hatî. Dema xortekî temenê te de bê ser mesela arabêsk û ev neşaza bo ketî nav strana kurdî. Û tişkî dijî mamoste ana go yek dixwaze go strankê tomar bike Yanî wek tu bêjî azif li cem me nemane. Azif peyde nabin zû bi zû. Yanî ê derketiye Ewropa ê ji dervî Rojavayê ji xwe ê di Rojava de jî kêm in yanî. Fegava azifek ji dervî Rojava ne Kurd be ji ter wê stranê yanî ezif dike lê dixe bi hestê xwe lê dixe. Ne bi hestê Kurdî, bi hestê Arabêskî, bi hestê Tirkî ev tişt çênabe. Yana min stranek vê dawê min tomar kir, bi hestê Kurdî tomar kir. Yanî measfê min Kurd bû, ê ji min re. Eveya tişkî gelekî wek ku tu bêjî bandorek ne baş li ser hunera Kurdî. Û ev kesê dani do şopa dengbêjiyê cîlê neh tu çi ji wan dibêjî? Ez ji wan dibêjim her serkeftî bin, her bijî ji wan re. Wê ewana bibin hunermend. Wê ew bibin hunermend. Baş e. Stranek tê vê de yê me guhdar kir pir deng jî da a cejn e. Cejn e. Tê vê jî pir pirsê min ser vê stranê hene. Erê. Em guhdar bikin işte û dûr em ê pirsê xwe. Berî ez dibêjim ez dixwazim silavê xwe ji mamoste Ebdulselam Fator bişînim. Cîranê me. Eh, silavê min gelek jê re hene. Gotinê cejne wî danî. Gotinê wî ne. Erê. Û awaza min e. Awaza te. Em guhdar bikin. Sibe ye cejne cejne heyva me hatiye der Sibe ye cejne cejne Bo te çirêkim dilber Bo te çirêkim dilber Dil hena zû germ e Dil hena zû germ e Bo te çirêkim dilber Dil hena zû germ e Dil hena zû germ e. Ka kengî wê bes be sebr û hedana nabe Ka kengî wê bes be sebr û hedana nabe Te him nêzkim bi çava Te him nêzkim bi çava Bela qiyamet rabe Bela qiyamet rabe Te him nêzkim bi çava Bela qiyamet rabe Bela qiyamet rabe Sibe cejne cejne Bo te çirêkim dilber Dil hena zû germ Sibe cejne cejne Bo te çirêkim dilber Dil hena zû germ Barana buharê xweş e ha. Barana buharê. Pir xweş e. Mamoste. Belê. Alan şeş salî ye û cejn e. Erê. Dema tu vê stranê dibêjî ez biçûkaniya xwe gişî tîn bîra xwe çawa miracû ji kîsik û li nav mala de. Alan wexta ev stran çêkir bi çi hestî çêkir? Ew çûkaniya min î xweş, bîranînê xweş. Gava ez û hevalê xwe derdiketin em şekira digeriyan. Ku sibaha we bi xêr, cejna we pîroz be. Me şekir didan hev, malbat li hev civiyan. Hestin pir xweş in, bîranîn pir xweş in. Timî me timî me ro dixwazim me ro veger zaroktiya xwe. Lê di vir de eger ê nivîskar yan jî ti te tiştek wilo bi hesret got, çêrekim bo te dîlber. Erê. Dîlber heye. Dîlber Dîlber ez dibêjim ê min ji min re di vê demê de malbat e, dayika min e, welatê min e. Amûdê. Amûdê. Alan berî ku ez xatirê xwe bixwazim hema du deq sê deqa de. Belê. Di dema pêş de Alan çi dixwaz? Çi dixwazî bike? Dixwaze bibe çi? Şîreta wî ji cîdê wî re çi ye? Gerek çawa be? Bela hinkî baran xweş e. Bera. Baran xweş e, pir xweş e. Şîreta min ji nifşên wiha tîr e. Ez dibêjim wan bela li reseniya folklorê kurdî vegerin. Bela lê guhdar bikin û bela bi rengekî akadîmî xwe fêrî muzîkê bikin û bela bi zimanê xwe bistirên. Zimanê dayikê zimanê kurdî. Zimanê mero rûmeta mero ye. Bela bi zimanê ê erebî û farisî û tirkî nestirên. Em dost û cîran in lê her miletek zimanek wî çandek wî heye. Û ji bo min ez Alan Dirêyî Di pêşerojê de ez dixwazim bibim hunermendik ne bes kurdî, cîhanî. Ez karibim derdê miletê xwe, êşa miletê xwe, daxwaza wî, zimanê wî, çanda wî, filiklora wî ez bigihînim hemû miletê cîhanê. Ez bibim nemûne, nemûne. Mîna gelek hunermendê min î nemir, kevnetor. Bijî ji te re. Spas. Spas Bi hêvî me ev hêviya te jî pêk were û tiştek bê kar û xebat jî pêk nayê. Divê tu kar bike û tu xebatê bike û tu berdewam bike û em bi hêvîn rokê em te bibînin ku tu li operahatê cîhanê stranê xwe dibêjî. Gelek spas. Wek hemû bername ez xatirê xwe dixwazim piştî ez mêvanê xwe tenê dihêlim û stranekê ew dibêje. Ez bawer dikim stranek di jî vê dayê te derxistibû. Erê. Ev tikarî bû wê jî ji me re bêjî wê gelekî xweş be. Belê. Belê temaşevanê hêja îro dîsa em hatin dawiya xeleka xweşbernameyê stranên welat. Mêvanê xeleka min îro hunermendê me nî nûhatî yê xort Alan Dirê'î bû. Me hin li hindir bername çêkir. Hûn jî em hatin derve li ber barana buharê ya barana Amûdê ya buharê me beşekî ji bernama xwe çêkir. Hûn û Alan Dirê'î û strana dawiyê û hêviya serkeftinê ji wî û xebata wî re dixwazim. Spas ji we re temaşevanên hêja ku heta ana hûn li ber ekranê Rojava TV bûn. Spas ji ekîba stranê welat re Aya, Ehmed û Alan. Hêviya serkeftinê di karê û xebata te dixwazim. Ê me bi xatirê we. Rastî min dixwest ez strana dûrbûn di nav bihara Amûdê dibêjim. Lê tavê buharê û pê zanin cira wan nexweş e. Em ê li vir berdewam bikin strana dûr bûn. Tenê dûr bûne di navbera me de. Ji bê ve tiştek tune te ji min dûr bibe. Tenê dûr bûne di navbera me de. Ji bê ve tiştek tune te ji min dûr bibe. Bêhna gulên te, hêsrên çavên te, nama destê te lê lê hîn li ba me. Bêhna gulên te, hêsrên çavên te, nama destê te lê lê hîn li ba me. Bayê dûr bûna te ez birim kuda Hîn dewsa tiliyên te wek dax di dil da Bayê dûr bûna te ez birim kuda Hîn dewsa tiliyên te wek dax di dil da. Tenê bilind e ezmanê Xuda Reşbûna şevê lê lê tu stêrkê dayê Tenê bilind e ezmanê Xuda Reşbûna şevê zalim tu stêrkê dayê. Tenê ji min dûr e kenê tey sibê Min qet bîr nebir tê dûrî min bê Tenê ji min dûr e kenê tey sibê Min qet bîr nebir tê dûrî min bê Ez hew dikarim bê te bê zarim Ez li ser arim bêriya te dikim. Bayê dûr bûna te ez birim kuda Hîn dewsa tiliyên te wek dax di dil da Bayê dûr bûna te ez birim kuda Hîn dewsa tiliyên te wek dax di dil da. Tenê bilind e ezmanê Xuda Reşbûna şevê lê lê tu stêr tê dayê Tu stêr tê.